Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Fenada fi'z-zulumati en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. İz nada rabbehu enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallah ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki, ya baki entel baki. Lillezine amenu huden ve şifa. Ev peyvên bimbarik ku beşa pêşî ya nameya Sihû yekemîn e û şeş lem'e ne, her demê taybet di navbera êvar û eşayê de xwendina wan a Sihû sêcarî gelek fezîleta wan heye. Her yek ji wan her yek ji wan peyvan ku gelek enwaê wan hene wê nûreka wê were nîşandan. Lem'eya yekemîn. Minacata Hezretê Yunus Ibnî Meta ala nebiyina we aleyh selatu we selam minacata yanî duaya herî mezin e û wesîleyeke herî girîng a îcabeta duayê ye. Kurtasiya qiseta meşhûr a Hezretê Yunus aleyh selam hatiye avêtin deryayê de masiyek mezin ew dabelandiye, derya bi bahûz û şev bi teqereq û tarî û di rewşeke wisa de ku ji her alî ve hêvî nemayî yanî qut bûyî, ev minacata La ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minez-zalimîn bi lezgînî bûbû wesîteya rizgariya wî. Raza mezin a vê munacatê ev e. Di wê rewşê de esbabî bil kulliye siqût kirin. Lewra di wê rewşê de ji bo rizgarkirina wî Hezretê Yûnus zatekî wisa pêwist e ku divê serwertiya wî hem li masiyê, hem li ser deryayê, hem li ser şevê, hem li ser atmosferê yanî hewayê hebe. Lewra şev û derya û masiyê di dijberiya wî de, di eleyhê wî de li hev kiribûn. Ew zatê ku wan her sêkan pev re musexerî fermana xwe bike, ancax ew dikare wî derxîne perova selametê, sahilê selametê. Eger xelq hemû xulam û alîkariyê wî bana, dîsa pênc pere feyda wan çênedibû. Nexwe bandora yanî tesîra esbabê tune ye. Ji ber ku bi eynel yeqîn dît ku ji bilî musebbib û esbabî tu penah yanî melce tune ne û raza ehediyetê di nav nûra tewhîde de înkîşaf bû. Vê munacatê ji nişka ve şev û derya û masî jê re musexer kir. Zikê masiyê bi wê nûra tewhîdê kire şûna Keştî bin avê, ay tehtel behrê, denîz altiyê, û di nav dehşeta pêlên zelzeleyî yên bi qasî çiyayan de, derya bi wê nûra tewhîdê wek beriyeke ewleh, meydaneke geşt û seyranê, bi wê nûrê rûyê asîmên ji ewran paqij kir û heyv wek lembeyekê li ser serê wî danî. Ew mexlûqatê ku ji her aliyî ve gef yanî tehdîd lê dixwarin, ew tezyîq dikirin, ji her aliyî ve rûyê dostaniyê nîşanî wî dan. Heta gehişte perova selametê di bin dara yextînê de çavdêriya wê lutfa Xwedê kir. Vaye em di rewşeke wisa de ne ku ew 100 qatî ji rewşa pêşî ya Hezretê Yûnûs bêhtir tirsnak e. Şeva me îstîqbal e. Îstîqbala me bi nêrîna xefletê 100 qatî ji şeva wî tarîtir û tirsnaktir e. Deryaya me ev dinyaya me ya sergerdan e. Di her pêleka wê deryayê de ku hezaran cenaze hene, 100 qatî ji deryaya wî bêhtir tirsnaktir e. Hewaya nefsa me masiya me ye, li jiyana me ya ebedî teng dike û hewl dide ku wê mehf bike. Ew masî 1000 qatî ji masiya wî bêhtir ziyandar e. Lewra masiya wî jiyaneke 100 salî mehf dike, lê masiya me hewl dide ku jiyana 100 milyon salan mehf bike. Madem rewşa me ya rasteqîne ev e, nexwe pêwist e em jî li pey Hezretê Yûnus herin û em berê xwe ji hemû esbabî bidin alî û rasterast. Penahî musebbibul esbabî bibin û bibêjin, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn û eynel yeqîn zanibin ku yê karibe ku zerarên îstîqbala me û dinyaya me û hewaya nefsa me ya ku di dijberiya me de li hev kirine biqewirîne, ew zat e ku îstîqbal di bin fermana wî de be, dinya di bin hikmê wî de be, nefsa me di bin îdareya wî de be. Gelo ji bilî afirînerê yanî xaliqê asîmanan û erdê kîjan sebeb heye ku xatiratê herî hûr û herî veşarî yê qelbê me bizane, îstîqbala me bi îcadkirina axretê rohnî bike û me ji sedhezaran pêlên xenîqûk ên dinyayê biparêze? Haşa, ji bilî zatê wacibulwucûd tu tişt Tu kes ji tu aliyan ve bêyî destûr û vîna wî nikare were hawarê û nikare bibe xilaskar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.